هێزن ئاسایشا پێدێ و پشتی 20 ڕۆژان جگرتنێ بەرپرسێ پارتیایەکیتی کورد لە سووریێ باژارێ سەرێکانیێ ji Rojavayê Kurdistanê derxist û ji bo Tirkiya nefîkirin. Li gorî nûçeyeka malperayekîtî Mîdya ya Partiyekîtî Kurd li Sûriyê ku hêzin asayişê û YPG yên bi ser Partiya PYD serkirdeyên wan li bajarê Serêkaniyê Bedran Misto ji bo Tirkiya nefîkirina. Her wiha wê malperê eşkere kir ku endamên malbata Misto ji wan re gotina ku şevabûrî nêzîkî demjimêr 12 hêzên asayişê û YPG yên bi ser Partiya PYD Bedran birina ser sînorê Tirkiya û piştî 6 demjimêran diriya qaçaxçiyan re ji bo Tirkiya hatiye nefîkirin. Endamê malbata Bedran Misto her wiha da diyar kirin ku wan hêzan nehiştiya Bedran endamê malbata xwe bibîna û got tu belgeyên fermî û tu pera pêra tunena. Têzanîn ku mala Bedran Misto di şeva pênşemê 26 meha şeşan sala 2014 ji alî asayişa PYD hat dorpêç kirin û hat girtin. Piştî ku Bedran nexwest li ser daxwaza hêzên YPG û asayişê yên PYD ji Rojavayê Kurdistanê derkeva. Piştî ku wî salvegera Kemera Erebî di hindirê ofîsa partiya xwe da li bajarê Serêkaniyê bi bîrtanî û ew bîranîn jî bû cihê nerehetiya PYD. Ev ne carayeke ya ku PYD siyasetmedaran ji Rojavayê Kurdistanê derdixa û piştî vegera serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ji Kongira Yekbûna Partiya wan hêzên asayişa PYD endamên mekteba siyasî yên wê partiyê Beşar Emîn, Nafi Beyro û Mihemed Slêman û endamê komîta navendiyê wê partiyê Mihemed Seዕdûn bi zora çekê ji Rojava derxistibûn û ji bo Herêma Kurdistanê hatibûn nefîkirin. Adile Ehmed, Programa ARK.